Li ser vê mijarê jî temaşevanên birêz nivîskarê Kurd Bûbê Eser mêvanê min e. Birêz Bûbê dema te baş be. Spas ji bo amadebûna te. Wekû di raporta me de jî hatiye Mewlûd Çewîşoxlo wê berê xwe bide Amerîkayê. Pirs di vir de ew e mijarên ku derbarê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê wê werin gotûbêjkirin li gel Amerîkayê wê çi bin? Gelek spas ji lev û rêz bo we bo hemû temaşevanan. Niha wekî me gelek cara jî ka anî zimên dîsan jî em bînin zimên. Îsal sala 2023 ye. Di 2023 gelek guherandinên girîng bingehîn bên guherandin û di vê guherandinê de şansa Kurdayî herî mezin ku piştî sed salî wê niha bilîze. Niha dewletê mezin me berê jî gotibûn ew agahdarî her tiştekî in. Ji me Kurda bêtir agahdar in. Dem û dezgehê wan hîn xurtir in. Bi dewletê navneteweyî têkiliyê wan hîn xweştir in. Çi wextê têkevin tengasiyê dikarin hinek tişta bidin û ji bo ku hinek mafê din bi dest xin. Niha rewşa Tirkiye jî ke ew e ku cî bawerêya min ew e ku cî lê teng bûye ya jî dizane ku Di 2023 de ji bo Kurdan guherandinek baş ew ê çê bibe. Ji bona ku ev guherandin çê nebin ku wekî temaşevan û guhdarêvanên me jî ka dizanin û ku niha Tirkiye dixwaze têkiliyê xwe bi Sûriyê jî kar xweş bike piştî demek dûr û dirêj. Armanc, hedef hemû mesela Kurda ye. Tiştekî din li vir de tune ye. Ez vê qenaetê ne di vê qenaetê de me ku nizanim yanî bene siyaseta dewleta ji ber ku dizî lê qasî Çawa ji bo Kurdan e birêz Bûbê? Çi ye plana Tirkiyê çi ye? Plana Tirkiyê ew e ku Kurd di sala 22 23 de tu mafa bi dest nexe. Yanî wek me gelek car got. Lozan diqede, sed sal ev çêbû. Di vê Lozana duda de hudûd û sinirên nuh wê bên danîn, taybetî li Rojhilata Navîn. Di vana de, di vana de berjewendiya Kurd û dewletê mezin gîhaştî hevdu. Dema ku berjewendiyên dewletê mezin û Kurdan bigirin hevdu, wê demê dewletê mezin ew ê piştgirî û alîkariya Kurdan bikin da ku bibin xwedî statuyek. Ew statu çi ye? Federe ye, dewletek li ser bi xwe ye. Ew wê wext rê bide ku ana Kurd li Başûrê Kurdistanê wek federe dijîn. Lê li qenaeta min de yani wek şexsî qenaeta min şexsî di 2023 de ew ê Kurd bibin Kurdistanek serbixwe, bibin xwedî Kurdistanek serbixwe û di vê Kurdistana serbixwe de baweriya min ew e ku ez gelek bi hêvî im jî ku wê Rojavayê Kurdistanê bi ser Başûr girê bide. Yani wê çaxê desthilatiya Başûrê Kurdistanê xurtir dibe. Ji dêva çar parçe em dimînin sê parçe. Ji bo ew jî heger tiştekî wiha bibe ev li dijî berjewendiya Tirkiye be. Ji ber wê jî Tirkiye xwest ji nû ve li gel Esad têkilê xwe dînin, hevdu werin. Ew gotin û tiştên girij û tund li hemberî Esad gotibû. Şûn digirtinin wek ku qet negotibû. Belê fermo. Baş e birêz Bûbê yanî tu her car geşbîn î. Tu dibêjî sala 2023 sala ragihandina Kurdistana mezin e yan jî serbixwe ye. Lê siyasetmedar, çavdêrên ku Rojavayê Kurdistanê dişopînin tekez dikin ku ev lihevhatina Tirkiyê li gel rejîma Sûriyê wê bêhtir karesatan li ser Rojavayê Kurdistanê yan jî beşê mayî yê Rojavayê Kurdistanê de bîne. Erib meriv dikare wiha bibîne. Lê wekî min got niha heger dema berê ve 50 sal berê 100 sal berê ve ew tiştên ku siyasetmedar an ronakbîr lêkolîner dibêjin meriv hurmeta wan dike. Ez dîsa hurmeta hemiya dikim. Ez nabêjim 100% ew ê wekî min bibe. Ez jî ka nerîna xwe dîtina xwe dibêjim. Di vir de a herî girîng divê em vê fêr bibin. Yanî dema ku berjewendiya dewletê mezin û dewletek bigihênin hev du, ew dewletê mezin mecbûr in piştgiriya wê bikin ji ber ku berjewendiya wê di wir de ye. Piştî sed salî îro hatî wê merhelê ku Kurd û dewletên mezin berjewendiya wan gihandiye hev du. Ne ji bo xatirê me ye. Lê divê Kurd çi bikin a herî girîng heger hinek rewşenbîr, siyasetmedar, lîkolîn wan ku şika wan hebe baweriya min şika min jî dûr de heye lê wê de danê Kurd ne li hev in. Problema me yê herî mezin ew e çi dema ku Kurd çi li Başûrê Kurdistanê çi li Rojavayê Kurdistanê şiya Bakur li gora min têk çûye. Yanî ji ber wê ez behsa wê zêde nakim ew nemayê. Rojavayê Kurdistan jî ka şerê wan berdewam e. Heger yekîtiya xwe pêk bînin ew tiştêk em dibêjin, ew daxwazêk em dibêjin Kurdistanek serbixwe û yekgirtî ku li gel Rojavayê Kurdistanê yekgirtî ew ê pêk bê, ew ê çaye pêk bê. Lê divê em hewl bidin, bi xwe û xwe hewl bidin, bê ku dewletên mezin mudaxileyî nava me bikin, em li hevdu bin, em hevdu godarî bikin. Baş e. Baş e birêz Bûbê, helwêsta Amerîka niha zelal e derbarê stratîciya wê li Rojavayê Kurdistanê, derbarê Kurdan, yanî ew projeya ku tu behs dikî rast projeya Amerîkî heye ku statuyekê tiştekî ji bo Kurdan çêke, lewma Tirkiye dixwaze peywendiyan bi rejîma Sûriyeyê re vegerîne û û ew projeya ku tê behskirin pûç bike. Heger projeyek wa rastiya wê tune ba ya jî gav avîtinek wê tune ba, baweriya min ew e ku ew gotinên ku Erdogan ji Sûriyê an ji Beşar Esad re gotibû ew ê lê venegere, pê li wan nekira, yanî em Kurd dibêjin ya Çû kir lê çûka xwe bi zimanê xwe dalast. Wê wer nekir, ew ê nekete wê derê ji ber ku Erdogan û dewleta Tirk xwe dewleta gelek mezin dibînin. Ji ber ku wê diketîn tengasî û ew bi xwe dizanin ji ber dewlet min got dewlet ji me bêtir dizanin dewlet yanî ne hewce ez bi min gelek caran gotiye ew vê rewşê dizanin ku ew ê tiştek bibe. Lê ew tişt belkî sedî sel gel wan ne zelal be. Li gel wan ez qestem ez bêjim. Lê Amerîka soza ki dayî piştî 92 heta roja îro yanê soza nehînî, soza bi dizî yanê nabêjim gotiye ez ê Kurda bikim Kurdistanê serbixwe. Lê gav bi gav hem Kurda diceribîne hem li rewşê dinere li vî heger em vana teva bikin yek Ji ber wê tirsa Erdogan an jî ka dewleta Tirkiye dizanin ku wê tiştnê bibe, ew tiştek bibe jî ka li gor berjewendiya Kurda ye. Belê. Dawî pirsyar birêz Bûbê. Tu jî bi xwe xelkê Bakurê Kurdistanê yî. Tu baş agahdarî li ser siyaseta akp, CHP, MHP, hdp. Ev plana Tirkiyê, ev liv û tevgera Tirkiyê ji bo hilbijartinan e akp bêguman. Wekû partiya deselatdar yan planeke xwe cidî heye. Dixwaze piştî bes bi tenê van ev doseyên vegerandina penaberan wekû CHP behs dike yan planeke xwe cidîtir heye. Em berî her tiştî dixwazim bê bêjim eşkere û zelal e çi wextê li Tirkiye an Bakurê Kurdistanê hilbijartin pêk bê an dema wan diyar dibe, hemû partiyên desthilat û ne desthilat ê Tirka dest bi boxtanan, direwan û tiştê xweş dikin bo dengê Kurda bigirin. Ji ber ku li Tirkiye hatî zanîn û eva rastiya ki nayê guherandin, Kurd dengê xwe li kî ji alî bi kar bîne ew alî bi ser dikevin. Lewra jî niha ew partiyên ku niha qesta bi zimanê Kurdî dikin, niha yanî tenê ji bo hilbijartinayê baş e heta niha li ku bûn? Heta niha mesela em ê bêjin Davutoglu îro tiştê herî xweş gora min ew dibêje. Pir vekirî û eşkere dibêje em ê bi awakî fermî jî lê baş ma ne ew xwe serok ew wezîrê derve bû. Çima heta wê çaxê hewldana girtine bû? Çima ji piştî partiya xwe qetiya çû? Lê divê em bizanibin ku partiyên desthilat ê Tirka hemû li ser esasê derewayê bo denggirtina Kurda yî. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Bûbê Eser li ser beşdarbûna te. Spas.